دستەیە پەروەردە و فێرکردنە یا کانتۆنا Cizîrê jî îro civîna xwe ya salane li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi dehan endamên desteya perwerde û fêrkirinê Meclîsa Malbatên Şehîdan, Meclîsa Cîbcîkar û Mamûsel li avahiya desteya perwerde ya li bajarê Qamişloyê beşdarî wê civînê bûn. Di civînê de piştî deqeyekê rêzgirtinê rapora 2 salan ya kar û hebatên desteyê hatiye xandin. Pişra pirsên weke sengîn li pêşberî perwerdeyê, rêbazên çareserkirina pirsgirêkan û planên pêşketina sektora perwerdeyê hatine nîqaşkirin. Beşdarên civînê jî piştrast kirine ku pêşvebirina zimanê dayîkê stûneke bingehîn ji bo avakirina civakeke hevgirtî ku dikare ber bi pêşerojeke aramtir ve biçe. Ew civîn bi vekirina deriyê nîqaşan bi dawî bûn. Civîna îro de civîna salaneyê sala xwendinê de 2024-2025 ji xwe ev civîn tê piştî gelek civînê ew gomel li bajara çêkirin 21 bajar yê girêdayê kantona Cizîrê her bajarek cuda cuda gorî pirsgirêkê tê de sala xwendinê tê çawa derbas bû ew kombûna wan encamanê wan civînanê hanê giştî em tînin vê civîna salane ji xwe di vê civînê jî nûnerê rêveberiya xwe ser hazir dibin evê meclîsa gelan hazir dibin saziyê sivîlin ji bo wê pêşniyarê êgo ji bo sala xwendinê a tê çaw pirsgirêkê em tê derbas bûn çi bûn em çawa karin çareser bikin ev tiştê ê mijarê çivîn.